Mixabin di vê erdhejê de zêde doktor, derûnnas, psîkolog li Bakurê Kurdistanê û Rojava tune. Lê em karin çi bikin? Pêşî divê em zanîbin ew kesên ku mala wan wêran bûye, malbatê xwe winda kirine, niha di streseke gelek awarte û taybetî de ne. Hinek hene şok bûne hê jî nehatine şev wan nehatiye serê wan. Nizanin li dora wan çi dibe çi nabe. Hê jî guhê wan ses miriyê wan e an jî ê ku hê nehatine rizgarkirin. Gelek qîrîn dikin, digirîn û nizanin ê çi hatiye serê wan û tişt tê nakişin. Ji ber ku hewqas derûnas û doktor û psîkolog tênin, divê di vê dema awarte de hemû kes ên civak, psîkolojiya civakî, kulturî û çandî ku ji berê ve milet dizane çawa piştgirtiya hev bike, wê dîsa hişyar bibin û wan kesên ku zêde nexweşiyên derûnî dest pê kirine, tirs ketiye dilê wan, wan ji wî ciyên ku niha ew trawma dest pê kiriye, yanî ciyên ku ew erdhêj, ew mal hatî werankirin, ew miriyê wan di wê derê an hê nehatî dîtin, wan hinekî ji wê derê dûr bikin, bibin ciyekî ku zêde wê erdhêjê nebîn, bira çadir be, bira malek be, xaniyek be. Ji ber wê hewce ye wan ji wê rê bibin, xwarin, av û ciyekî ku germ be hinekî kêm zêde, betaniyek be, agirek be, malbatek be wan cî bikin û divê her dem kesek an du kes gel wan bin. Bi wan re biaxivin, wan diyar bikin û eşkere bikin ku erdhêj çêbûye, tiştekî awarte ye lê ûn ne tenê ne. Ev dem divê em hewa derbas bikin heta ku em tevamî karibin bi alê profesyonel kesa wene gel Kurdistanê û alîkariya wan bi taybetî bikin bi hev re him doxtorê me, psîkolog û derûnê me ji Başûrê Kurdistanê, Rojava û Rojhilat divê sefer bikin ku em gelê xwe bi tenê nehêlin lê niha Ji bo vê dema van roja milet banga min ji we re ye, wan bi tenê nehêlin li gel wan bin, wan re biaxivin, lê zêde ser erdhêjê neaxivin. Wan bi tenê nehêlin. Ev dema ku em bi hev re bin û wan kesên ku niha di şokê û tirsê de ne, aliyekî ve wan tenê nehêlin ji ber ku jiyana wan ji bo pêşerojê pêwist e ku em van nexweşiyên ên trawma asteng bikin da ku ew dû û dirêj nexweş nekevin. Bi tenê hev nehêlin.